Rast em şaşiyan înkar nakin. Em şaşî şaşî dibin û gelek jî dibin. Lê ez dixwazim vê bibêjim. Şaşî du tiştê şaşiyan hene, du navê şaşiyan hene. Şaşî hene stratejî ne û şaşî jî hene tektîkî ne. Şaşî stratejî ê hene ku te tê de şaşî bikî te tev darî, sîstemê te dare, tiştê ku te lê kirî gişkî dare, malê te xerab dike. Ew şaşî stratejî ne. Wana wek çi ne? Wek ku tu siyasetê dost û dijminê xwe ji hev de nekî der, tu rabî dostê xwe re şer bikî yan dijminî te tu dost bihesibînî tu goreyî wî piştê xwe pê girêdî û wê jî di dîrokê me Kurdan de gelekî çêbûye. Hacet nake em mînakan wînin. Ez texmîn dikim însanê me ana ku li vê derê li me guhdarî dikin gişkin dîrokê Kurdan jî xwendine û şoreşê Kurdan jî xwendine û karin şaşî stratejî û ê tektîkî jî ji hev de derxin. Şaşî tektîkî çi ne? Şaşî tektîkî yekî li derê hane zulme kirê, tedak lê kirê, şaşiya kirê ye, wî şaşî jî ku tu wî kesî rakî, şaşî wî jî gî pê re darê, yanî sererast dibe, ema sîstem keşkî nakeve tehlikê. Ême heta niha em dibêjin di sîstemê me de me şaşî stratejî nekirine. Şaşî ku heye gişkî şaşî tektîkî ne, rast e, tiştê ku te gotî rast e, yê dîn jî rast e. Me şaşî tektîkî pir kirine. Ew jî ji ber çi? Ji ber kesê me profesyonel tune ne. Kesê me ana ku bi rastî ew bike tune. Yanî bînê ku xesarek li vir bî, dizek li vir derketî, dizek li derê wan derketî, hinekan dizîne. Bes ê diz gişkî hatine şopandine. Heta niha jî têne şopandine û hesab jî jê têne pirsîne. Merî kîja ditirse ku ew şaşiyeke werbe yan diziyek çêbe û hesab jê nêpirsîn. Yan jî şaşiyek çêbe sererast nebe. Avana şaşî hana mezin e ku meran karin sîstemê me jî xera bikin, karin me jî xera bikin. Ama şaşî dîn dibin. Şaşî tektîkî ne pirê xwe. Ji ber vê demê dawî jî te jî anî ziman te got meseleyê Kerçûkan û Erêna. Ez dixwazim vê jî tişkekî bikim ji ber hinek tiştan ez bi xwe jî di nav de bûm. Yanî va meseleyê zarokan û Erêna. Na em civakê xwe Kurdî giştî baş dizanin. Yanî keçê me ku li malê xwe diqeherin, xortê ku li malê xwe diqeherin, êwana ku bav û dê xwe nabînin, meşakilê xwe hene. Û malê me jî taybetî di zerfê herbê de erê neda. Yanî çêbûyî bav jî aciz e, dê jî aciz e, nikane zarê xwe jî kontrol bike, tiştekî bike. Wê ji alîkî de. Zarfê herbê de ne li cem me tenê, li dinê gişkî ku li kê dere herb dibe, fewda kiçê dibe hetanî dawî. Wê ji alîkî de. Ji alî dîn de jî ez dixwazim nuqtake dîn jî bibêjim. Mesela Sûriyê me gişkî sîstemê Sûriyê dîbû. Wextê ku hîn ne zarî derdiketin te nêrî li mektebê berî gişkî tarîxê ereban in, tarîxê dîn in, hetanê di qîraa de jî, di diyanê de jî, di ewe de jî her tiştê xwe bi zarê xwe fehm kirin de. Yanî minha cîhanê ku li mektebê dihate danîn ji bo perwerdekirinê zarê bû. Ji xeyrî wî wî eşbal çêdikirin, telaya çêdikirin, şebîbê çêdikirin. Bu şebîbê û erê no bino gişkî çi ne? Gişkî fikreke ê behsiyana ku dimê bikin. Yanî qewmî, erebî, faşî, ê qewma wî fikir di mêjî wan de diçandin heta ku derdiketin û derdiketine sane wî jî diçûne camê û di camê de jî ji xwe hîn bîtir asîmîle dikirin. Ê me çi sîstemê me hebû? Ji bo sîstemê ku em xwe li hember vî sîstemî biparêzin çi me hebû? Tiştekî me tune bû. Ji ber wê awî ême jî sîstemek ji me re gerek e ku em xwe bikin. Na rast e me mekteb vekirine, di mektebê de jî minhacê wan jî gorê wî awî hatiye danîn, bi zimanê kurdî hatiye danîne, tiştine jî hatine dayîne tevî ku hinek îtîrazê jî li ser dikin. Lê hema guhertin çêbûye hêdî hêdî. Bo tiştana herkê ku darine ber bi hevdû têne. Yanî Mesela ez ji bo ku bes hinek ji we teqdîr bikin zehmetiyê ku hatî şandin. Mesela we çawa biryar hate standin ku zimanê kurdî perwerde bibe. Eceb çend mamostê me ê hane ku zimanê kurdî kanibin perwerde bikin hebûn. Tune bûn. Kesek tune bû. Belkî çar pêncek hebûn ê hane ku li mala xwe xwe hû kirine zimanê kurdî hebûn. Ama tu me'edê me jî tune bûn. Peki em li bendê bin. Em ê bibêjin bira ji me re Şam yan Parîsê yan filan derê ji me re mektebekê vekin. Mamostan ji me re pêgînin ku kanibin zarokê me perwerde bikin. Wellahî wa kesek ji me re nake. Îca em mecbûr bûn wê çaxê. Me çi kir? Me anî hema êwan re ku dest me ketî. Ê edadî pê re hene, îsanê wî pê re ne, kuçe hene, aman werin zimanê xwe bikin, hatin xwendin mehek, di du, çar, neh, deh, hetanî ku xwe kirine bi mamosteyê ji wana jî êdîn perwerde kirin, niha jî bi hezaran mamosteyê me hene. Mamosteyê me zimanê kurdî hene. Bes divê tu ji derekê de dest pê bikî. Ê ku minhaca çê bikin wiha, minhaca ku dike rabin bi kurdî çê bikin, dixwaze bira riyadiyat be, fîzya be, kîmya be, wana gişkî tu dike çê bikî, wana gişkî ne qolay be. Ne îşî roke ne û ne îşî selehe ne jî ku tu bikî. Wê gişkî mêjî jê re gerek e, însan jê re gerek in, xebat jê re gerek in. Bo tişta gişkî hatine kirin. Yanî ez ser zehmetiyê dibêjim ez ji bo ku tiştekî hinek însan hene tebî yanî sethî lê dinêrin, mesela wela biçûk lê dinêrin.